Slav hevalno, hevidarim hun tev baş bin û dixweşiyê de bin. Îro 27 Adara 2020. Ez ê ji were, ji pirtûka xwe ya bi navê Zana û Rewşenbîr Evdirehîm Rehmî Hekarî, ku di sala 2015-an de ji weşanxaneya Avestayê derket, beşekê bixwînim. Ev beş, bangeke Evdirehîm Rehmî ye, ku Evdirehîm Rehmî 100 sal berê yek ji Zana û Rewşenbîrên Kurd bû û di kovara jînê de gelek helbest û pexşan weşandin ji bo miletê Kurd ji pêşbaziya medeniyetê ya cîhanê li paş nemîne. Navê vê gotara wî xewa me ye. Îro ku hemî millet ji xewa sibê rabûne ji bo jîna xwe dixebitin. Melayet her milletekî li ser minarêt xwe bangê sibê didin. Hewaya sibê ya saf li ser hemî mexluqat elametê jînê belav dike. Em hêj dixewdanin. Belê her kesekî barê xwe bar kirin birê ketin. Em hêlane cihê waran, li cihê warê tko ji xeyrê me kes nemaye. Warê me kevin bûne, mal û dewarê tme ji ber bêgahî dê hemî telef bibin. Paş hingê em dê çavê xwe vekin. Hey ho, gelo me çi kir? Êvare, em nagihîne çûwaran, pazê me dê gur bixut. Em kengê bigihîne warekî, sêla xwe daynin li ser nanê xwe bipêjin. Zariyê me birçîne, eve çi bû me li serê xwe anî? Poşmaniya paşî faide naket, em hêj dixewdanin. Hem dixeweke wisa danin, heta melayê me wextê bangî berze kirine. Kelebabê me lal bûne, ew jî bang nadin. Geriyê pazî li ser şivanan çûne, ew hêj dixewdanin. Mastê me li ber dêrhetavê di mencelan de kirkişîne, dewarê me benê xwe bizdandine, bi çolê ketine. Em hêj dixewdanin. Êdî bes e, qet çû nebî nuwêja sibê keya hetavê li me çû, hêj êvar nebûye, em hişyar bibin. Eger weqet li me biçit, pazê me dê bihevişit, em dê ji şîr û mastan bibin, vê carê dê halê me bibîte çi? Em dê hingê bigirîn, emma bigirînê çû çê nabit. Xebera bab û bapîran e, wekî girîn faîde bikira, babê min dê ji gorê rabûye. Min got xew, aqilê te neçîte xewa şevê li bin nivînan, belkî xewa şev û rojan li bin nezanînê û cehaletê. Eger em di xewekê wiha neba, me dê temaşe bikira însaniyetê, di dinyayê çawa xebitit li bin erdê, li ser erdê, li esmanî, her rojê tiştekî dirêvxit. Telefon, telgraf, şemendufer, vapor, telgrafa bêtêl, elektrîk, tayare, balon. Ew hemî ji esmanî nebarîne, ji erdê şîn nebûne, belkî ji destê însanan çêbûne. Ew ji destê kîşkan çêbûye, ew ê hişyar, ew ê hişyar. Ma em hişyar nînin, wekî em hişyar ban, tiştê ji bo me lazim me dê dîtiba. Çi ji bo me lazim me nedîtî? Zanîn, zanîn, zanîn. 1918 ji mala Hekariyan Evdirehîm Rehmî.
دوان روجانده لخوه مقاتبن و هر دخوشیه دبن.